Berdewamiya binpêkirinên mafê mirovan ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve li Rojavayê Kurdistanê. Bu cihê dilnerahetiyê li bahin rêxistinên mafnasiyê kurdî û cîhanî ye. Piştî binçavkirin û îşkencekirina çalakvanekî kurd ji aliyê ciwanên şoreşger yên bi ser PYD ve li gorî hinjêderan. Navenda Demokratîk a Mafnasiya Kurdistanê di daxuyaniyekê de ragihande ku hin ciwanên çekdariyên şoreşger ku girêdayî PYD ne. Beriya Dirojan endamê Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriyê pedekesê Seddad Ehmed Seîd li bajarokê Rimêlan di bin zexta çekan de binçavkirin û obawayekî hovane îşkencekirin û zirareke mezin gihandin canê wî ye. Herusa navenda Mafnasiya girêdayî Kurdistanê ku bargeha wê li bajarê Hanoverî Almanyaye. PYD tewambar kir ku ew di binpêkirinên mafê mirovan de li Rojavayê Kurdistanê berdewam e û bang li berpirsên rêveberiya xwe ser kir ku lêkolîneke rast li ser vebûyerê vekin da berpirsên wê nîşan bidin. Têzanîn di dema dawî de gelek bûyerên îşkencekirin û binçavkirinê di heyyama desthilatdariya rêveberiya xwe ser de li Rojavayê Kurdistanê dubare dibin, bi taybetî jî ji aliyê ciwanên şoreşger ve yên girêdayî PYD. Û ev kiryar li gorî nêrîna hin şîrovekaran, wekî metirsiyeke mezin e li ser kolana kurdî û cudabûna wê cihev.